روزنامه رێباز کو ji aliyê rêxistina roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin, mijarên leşkerî siyasî û rewşenbêriyên giring li xwe digire. Bejmara xwe ya pazdahan hatiye der û hêştiye berdestê xwîneran. Gotara destpêkêyan vîskar Abdulbaqî Ehmed dibin sernavê nameyek ji birayên me yên ku nerînên me ji hev cuda ne. Lê di dozê de li hevin serbarî gotaran vîskara Kurd Samiye Lawend bi navê seredana Pêtirson ji bo Şamê gelo ji bo dîtina çareseriyeka siyasî yan ji bo razîkirina rejima Sûriyê bû cihê xwe digirin. Rûpela pêncan ji rojnameyê ji helbesta Kurdî re hatiye dabeşkirin. Têde du helbestên bi navê Peyalên Janê bir anînên dîdariyê ji her dûn vîskarên Kurd Can Bapîr, Maher Hesen re hatine belavkirin. Rûpela heştan ji rojnameya Rêbaz ji şehîd û birîndar û jînenîgariya leşkerê Roj re hatiye dabeşkirin. Tajmara pazdan de ya wê rûpelê behsa kesayet, dîrok, xebat û şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê Roj Hebîb Qedrî Mihemed Seîd qahramaniyên wî ku li gel hevalên xwe di şerê rûbirûbûna rêxistina Daişa terorîst de tomar kirbûn hatiye kirin. Dibin sernavê gotineke wî beriya şehîd bibe ku gotiye Kurdistan dê bimîne çirayeka ronîdayî tevî hewlên dagîrkeran sitemkariyên wan. Serbarî nasnameya pêşmergeyê birîndar Emmar Mihemed Emîn Yusuf ku behsa kurtejînenîgarî, xebat, birîndarbûna wî di şerê rûbirûbûna Daişê de dike. Ew lê dwan bi pêşmergeyê birîndar re ji aliyên vîskar Abdulhadî Derwîş ve hatiye kirin cihê xwe digirin. Rojnameya Rêbaz ji aliyê rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin. Mihaneye mijarên leşkerî, siyasî, rewşenbîrî giring û cor bi cor li xwe digire. Alî Omar